دو وقتên berê de li Wanê keşîşek û qîza wî Tamara hebûye. Xweşîkiya li ser Tamara xweşîkiyek wisa bûye ku kêvê keçikê bidiya di wê deqê de aşiqê wê dibû. Hemû xortên Wanê li ser Tamara dîn û har bûne. Lê di dilê Tamarayê de ji Wanê xortekî misilman, qeşeng û mêrxas hebûye. Evîna van aşiqa li ser zimanê her kesê bûye. Demekî bi dizî hevdîtine. Lê dûra bavê Tamara bi vê evînê hesiyaye û xwestiye Tamara dev ji vê xortê misilman berde. Lê keçik vê yekê qebûl nekiriye. Keşîş jî li ser girava Ax Tamarê ya ku di nav behra Wanê de ye dêrekî ava kiriye û jiyana xwe bi keça xwe re li vê dêrê berdewam kiriye. Tamara ji bo evîna xwe ya mezin bi tu astengiyê qayîl nebûye. Vê carê jî her du evîndar bi roniya lempaya xazê agahî dane hev. Gava ku Tamara lempê pê dixe, lawik jî ji Wanê heta Ax Tamarê bi soberiya diçe cem Tamaraya xwe. Piştî demekê keşîş bi vê rewşê jî dihese û ji bo ji lawik xilas bibe, şevekî bi ba û bi bahoz lempaya xazê pê dixe. Lawik gava lempê dibîne, ecebmayî dimîne û wiha difikire Tamara çawa di şevekî wiha de dixwaze ez herim cem wê. Dûrê jî wiha dibêje, çi dibe bila bibe, madem Tamaraya min dixwaze min bibîne, ez ê jî herim cem delala xwe. û xwe diavêje gola Wanê. Demekî şûndê jî di milên wî de ne derman û ne jî qewet namîne. Berî ku can bide, bi dengekî diqîre û wiha dibêje: Ax Tamara! Gava ku bedena lawik ya bê rih û can digihîje girava Ax Tamarê û Tamara ew dibîne, ew jî bi qêrîn û hewareke xwe diavêje nav gola Wanê.